Konferansa pêkhatiye yê Bakur û Rojhilatê Sûrî weke te anî ser ziman heştê vê mehê de hate derxistin. Rastî jî gaveke gelekî giring bû. Yanî em bêjin li ser asta Sûrî carek cara yekemîn e konferansekî vî rengî tê derxistin ku hemû pêkhatiyên Sûrî tê de hazir dibin û ew bi xwe biryarê xwe yê mesîrî yanî tê de dane xuyakirin. Navaroka wê na ji xwe yanî bê dawiyê yanî gelekî tevlîhevî li Sûrî çêbûye rastî jî yanî hem jî rewşa nearamî ev kiryarê gotêne destê em bêjin îdara Sûriya nih ku têne çêkirin ev xîtaba nefretê ya ku li Sûrî derketî fitna ku çê dibê di nav pêkhatiya de û bi taybet jî ev fitna ku niha çê dikin di nav Eşîrê ku îro li Bakur û Rojhilata Sûriyê jiyan dikin, berî wê na ji xwe li Sahil gerek fitne çêbû, piştre li Siwêda çêbû, piştre berê xwe yanî ew hewldanê we hebûn û heya niha jî hene yanî şerekî taybet û berê xwe dane Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Rastî ev konferans em bêjin bersiv bû ji ve yanî em bêjin hewldanê we ku Îro şerekî taybet ku ser me çê dibê rê ragihandinê em bêjin ev xîtaba nefretê. Ji loma pêkhatiyê yê Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê konferansê de hemû li hevdû civîn û bi yek helwest nerînê xwe dane xuyakirin yanî gotin em Sûriya em tê de jiyan dikin pir rengîn e yanî ji milê çandî ve ji milê etnî ve ji milê olî ve Hemû bi hevdû re jiyan dikin yanî û ti pirsgirêkê pêkhatiya nîne ku bi hevdû re bigihîne tîfaqa.